Ebdulqadir Hisên bavê çar zarokan e, li bazara Qamişlo bi nirxê kelûpelan matmayî maye. Ew dibêje rojane nirxên li bazarê li gorî buhayê dolarê Emerîkî tê guhertin. Însanê amil û însanê ê karkar nema xelas me'dûm e. Yanî wek dibê qût la yemût e. Ê ku bişuxilê teb'an û ê ku bişuxilê û şuxil dest wî nekevê ew întiha bûyî. Li gorî diravguhêran di vê mehê de daketineke nedîtî di nirxê leyreya Sûrî de beramberî dolarê Emerîkî çêbû ku her dolareke Emerîkî meha borî 13,800 leyreyên Sûrî dikir, niha buhayê yek dolarê Emerîkî 15,250 leyreyên Sûrî dike ku ev cara yekê ye ji 2011 de nirxê leyreya Sûrî bi vê rêjeyê erzan dibe. Mesela me dolar jî daxilî ye. Yanî îşê derve jê tune geh buha dibe geh erzan dibe. Ana berî meh û nîvkê dolar giya 13,800 werqî. Fe wextê ana de va dîsa bû 15,250 werqî. Ev dîsa muşkilak daxilî ne îşê derve jê tune. Taleb ser dolar heye perê Sûrî erzan dibe. Gava ku dexa dolar cem e çê dibe ji xwe erzantir dibe dolar. Ketina berdewam ya nirxê leyreya Sûrî ne tenê buhayê kelûpel û dermanan lê nirxê sûtemeniyê jî buha kir. Ajokar dibêjin ku di dema ew bi leyreya Sûrî kar dikin mazot û benzînê li gorî nirxê dolar dikirin. Bi vê yekê ew li rastî zirarê tên. Ino nawefe. Ana em îna be em hur dadigirin. Nav hemû tiştî buha dibe. Ji xeyrî mazotê jî, ji xeyrî mewadê din buha dibe. Gelek tişt buha dibe. Gîş mieleqin mazotê be. Şerê navxweyî li Sûriyê aboriya welat têk bir û hejmara xêzanan zêde kir. Li gorî amarên dawî yên Netewên Yekbûyî 16 milyon û 700 hezar kes Sûrî pêdiviya wan bi alîkariya xwarinê heye. Ez û du kurkê xwe na çûç kilo, Xwedê heyvê pê şeş meylon têra me nakin jî. Xwe yanî ne ne ji ehlê min bê debaram nîne. Biraziyê min ew li Ewropa ne ne ji wa bê debaram nîne. Li gorî Netewên Yekbûyî 90 ji Sûriyan jêr xêza xêzaniyê de dijîn. Ketina nirxê leyreya Sûrî beramberî diravê biyanî barê xwediyê dahatên sînordar girantir dike. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.